Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê şairê berêz Derbas Mistefa ye. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî ev ê dîdarê. Spas bo ew vê derfetê. Gelek spas. Mamosta serborên şaira caran destpêka wê û dûmahîka wê heye. Ev ca ge em serbora cenabê te gengeşe bikin, em dê ji kîrê dest pê bikin, em dê li kîrê rawestin. Edebiyat wextê dibêjin cîhaneka tijî fantazî û tiştê gelek xweş e. Yanî mirov heke keş û hewayekî edebiyata de bijît her dem wekî canekî ruh tê de ye. Her demê serbora te rawestiya, şairiya te rawestiya bi nisbet edîbî, şairî ez dibînim dumahîka wî ye. Bi berdewam mirov di vê cixzê de bi zivirit de berdewamiyê bidite jiyana xwe. Ez jî êkî ji wan me berdewam li xwe digerim di vê jiyanê de, li kesatiya xwe digerim, li hez û hêviyê di xwe digerim, li armancê di xwe digerim, li berê xwe dime asoyekî geş bo gel û welatê xwe, li êş û azarê di vî xelkê birsî û derbeder û koçbeder û havîbûyî digerim. Dayîmen ez wekî hevrikekî li gel Kesatiya xwe dikim û di vê jiyanê de da epşêm berdewamî dima karwanê xwe yê di vê jiyana pir dijwar û sext û û rojane arîşe û qeyran û û miletê me herdem yên beramberî hevrikiya. Di vê hevrikiyê de heke tu wekî em dibêjin melevanekî di deryayekê de î melevan nebe neşê di vê deryayê bir. Divê mirov rojane Wekî yekî sporê werzişê dike divê daymen rahênana bike da pişêt pêş kevit. Mirovê şair, edîb, torevan vê daymen serbora xwe tiştê nû ava bike da pişêt berdewamiyê bidite vî karwanê edebiyatê dixwe. Mamosta bîra te dihêt yekem helbesta te te kengê belave kir û kîrê û çawa bû? Ez biçîk bîm ne biçîk bes em bêjin ser bora min em hêj ez qutabiyê yê navincî bîm min li Bexdad salê nota da rojnamek derdiket navê min ji bîr kirî rojnameke kurdî derdiket ez rabîm min şe'reke xwe Li gel şe'reke cegerxwîn mişlatînî veguhast her du boyê hinartin. Li wêrê goşe kevî wekî ya evê tiştnî em bêjin pêgehiştî li wêrê de yekemîn parçe şe'reke min e biçîk di sala an 89ê bî an notê de bî hate xwarê. Yanî ji min ew şe'r bi wê rojnamê gotibî. Li wêrê û gel şe'reke cegerxwîn diyariya yarê. Ku min niştî pê latînî ve guhastibî hatim. Bes piştî ez bêjim ya ve wekî wekî tiştekî biçîk bes duristî li salê destpêka nota de yekemîn şe'ra min Befr û Kevî li govara Peyv hate hate belavkirin. Ev e yekemîn şe'ra min bî ku li govara Peyv hatiye belavkirin. Belê. Mamosta şe'rê çi kartêkirin hebû li ser deronê te demê tu genc? Ekîd mirov hema her wextê tu corekî edebî te pitir xelkê me an em bijin kes bikeve şairê me û nivîserê me şi'rê dest pê kirî. Çunkî corê selîqetek, awazek, xweşiyeka tê de hey. Ne wekî çîrokê ye. Mesela tu dê bi sanahî tê te ji ber kirin, dê hinde peyvê sade nediye ber xwe. Yani tu dê ji ber hindê wextî mirov dayma sakê pitiriya nivîserê me Heta bikeve romannivîsên me, çîroknivîsên me ew îngê bi şi'rê dest pê kirîn. Hindek peyvê sade ne, lêkdayîne, seleqete de, awazeka tê de heye. Xweş ye, xweş e ji bo jiberkirinê, ji ber hindê pitiriya wa berê xwe daye şi'rê û bes wextê pêş ketîn hutmala corekî dî ye edebiyata yê bi xwe hilbijartî. Mamosta Nûke tu çawa seht ket wan helbestên ew ê te ji berî teqrîben 20 saleke tê heye. Tu çawa seht ketin wan helbestê te berî 20 salan nivîsandî? Lê mirov her tiştekî edebî bi çavê wî demî berê xwe tê. Yanî ez heke min li destpêka salê di notan nivîsî bi an di mahîka heştêya de û ez vê gavê li sala 2017 ez wê rexnê lê bigirim Yanî ez ê zulmekê li xwe kim. An hemû her kesekê ji me vê çavê hingê berê xwe dê. Rast e tu sade ne û tu besît in bes hidmala ji hestekî, deronekî paqijê derketîn, ji sadayiya mirovî, ji nazikiya mirovî. Bes bere bere şi'r dê pêşkevit. Tu dê çawa zanî tu pêşkevî wextê tu şi'ra xwe evro dixwînî û tu ya wekî te gotî berî 20 sal e disakiyê dinyayeka wextê dibêjin biyavekê navêna guhurîna biyavekî mecalekî yanî yê firehê navên herduka de. Tu dê hingê zanî te guhurînekî. Heke te şi'ra te evro jî wekî ya berî 20 sala bit yanî ve te çi kiriye? Ema tu yê ketiye ser xetekê û tu şûyê xetê te neşiye pêngavekê peyska ve biçî biçe. Ber bi bilindiyê biçî. Mamosta tu mayî xwe danê êk rêbaza şi'rî yan te gav bi gav digel bizav û guhorîna her tiştekî bûyî di şi'rê de û di rêbazên wê de te jî xwe guncandiye û te xwe guhartiye? Ekîd yanî tu tu şairekî bibînî an heta nivîserî jî yanî tu li ser êk rêbazê biçi tu hikmala dê mire tu têr de. Vê şair taybetî xwe li gel pêlên guhurînên edebiyata xwe ew jî xwe biguhurin. Heke tu sake dîwana min a êkê û li gel dîwana duê yanî heke tu navî nebîn tu dibêjî du şexsê jêk cudayê dinivîsî. Yanî ez xwe hest dikim ku ez ê ji wê min berev tiştekî dî havetî. Gelek hevalê te rexnegir jî yê dixwandîn ew bi xwe yanî gotî dîwana te êkê li gel ya duê wekî du cîhanê jêk cuda ne. Hidmal heta tu sakê babetê tu jî babet jî cêk cuda ne. Vêje wextê tu pitir biçî, hindî tu pêş bikevî, bi xwînî, bo şairî daîmen çawa werzişvan hewceyê rahênana ye, xwendeva ye, nivîser jî û şair jî hewceyî xwendinê ye, berdewam tu bi xwînî te ser serborê tu nî hilbî, ser pêlê edebiyatê tu nî hilbî, ji ber hindê jî vê tu şair tu tu çêkî bigevî şair nemaye ku tu peyvekê hema ciwan binî, bigevî şair tu Ya berev wênê şi'rî çû, wer ber beradê çû, yan tu dê çawa wênê şi'rî ji peyva çêkî? Hetma berî 20 sala şi'reke hosa nebî. Rast e me şi'ra Sunbulî hebî bes ne bi vê gavê tu bi wênê şi'rê tu dê çawa şi'ra xwe xemlînî bi wêna û dê tiştekî nû jî çêkî her wa peyva bes hetmala tu dê cihê xwe guherî tu dê hindek mijdariyê tê de kî dê şi'reke ciwan û rêk û pêk jê derkevin. Mamoste ger em nûke berev pêhnvedaneka şi'rî ve biçin ka tê çi bo me bixênî? Papora te di derya singê min de bûye kund û pêlên pêla di ra dimûsin. Di rikeha singê min de tev kin lê dilîsin û bi bayê siban ra dileyîzin. Singê te solîne û destvedanêt min disinêneyîne, ditirsim di nêv destêt min de bibuhijin. Destên min yên zivir li ser xave leşê te şoreş e û pirça te ya qereçî yariya bi tilêt min dikit. Ji ji bejna te ya yaxîbû re xwîna dirijit. Birakujî mora te ye û kevra disumit, jîngeha xirş û teng dibit. Ewrên tên distewr û kîvî ne, kulî berhemdar e, ga di kulekê re diçit. Belê. Mamosta di serbora te ya şi'rî de te çend li ser zimanê şi'rê te kar kiriye û tu mijîl bûyî da ku tu xwe dûrî kevnatiyê û teysokiyê biket? Ez bi xwe Were pisporiya min edebiyat e, min di warê edebî de pisporiya wergirtî bes ez pitir heza min ser zimanî ye. Yanî daymen htimala wextê ez risteyek yan hevokekê dinivîsim an ez dixwînim ez xeletiyekê dikim ez pê aciz bim. Yanî giringiya zimanî ziman edebiyatê bilind dikit. Wekî tu bînî şairekî, nivîserekî, zimanekî berfirek e, ferhenga wî ye berfireh e, Nexwe nexwe çarçovê hema navxweyî da girêdaye. Mişkîla me arîşê me yê mezin yê yê zimanî jî em hemî girêdayî çi ne? Girêdayî gundê xwe ne. Yanî herêkê ji me heta ji kavlojankê gundê xwe derdikevit hitmala zehmeteke zehmet bînt. An her tiştekî divêt ew ê gundê wî pê taxivit li ser wextê dibêjin ser hemî tişî re bêjin. Ber hindê jî me heta vê gavê me zimanekî yê girtî nîne. Arîşa me ew e em em pitir wextê dibêjin demargîrê di gundê xwe ne, bajêrê xwe ne, devera xwe ne. Yanî me me xwe nekîre xwedî. Bila em bilind berê xwe din, bila mejiyê me berfireh bit, bila em hemî peyva wergirin. Ez li vê ez li vî bajêrî me bila ez mê di vê wergirim, bila ez yê deverê dî wergirim, bila ji bakur, ji rojhelat, rojava Dê wisa ferhengeke mezin me hebit. Wekî ew sakê hindek em şairê tengê carekî min gotarek jî nivîsî. Ew ê ew şairê li gunda jiyayîn, ew ê li bajêr re jiyayîn. Ew ê li gunda jiyayîn ferhenga wî berfirehtir e. Yanî pitir guhê xwe daye çîrok û çîvanokê bab û bapîra û koçka û evê li bajêr re jiyayî pitir ferhengeke wextê em dibêjin pîşesaziya heyî, ferhengeke sînaiya heyî, ferhengeke destgirta heyî. Yanî ji dibînî ferhenga wî ya zimanî geleke berteng e. Ji ber hindê jî em li peyva bigerin. Vê gavê me di kirmanciyê de bi dehan me peyvê teyîn şîna wa ev e farisiyayî ne, ev e tirkiyayî ne, ev e erebiyayî ne. Heke tu bigerî li bab û bapîrê di me hetmala ev ê gunda pîremêr û pîrejinê di me mayîn dinyayeka peyva li dev heyî. Em ji bila ji kirmanciya xwarê jî wergirin mişkîle nîne. Bedela ji tirkî û farisî wergirim bila kirmanciya xwarê bid bila ya em ji ji bakur wergirin qet tevilheviyekê çêkin têkiliyeke zimanî di ferhenga me ji bişti. Dê hêdî hêdî pêngav ber bi zimanê ê girtî jî êne avtin. Vê rengê jî eve jî tesîra xwe li ser ferhenga nivîserî an ya şairî dikin ku dê bînî heke vê fer peyv gelekî teyîn ferhenga wî fire hetmane dê şereke nerm jî nivîsit ya nazik jî nivîsit dê peyvêt nazik û wextê em bêjin nazdar dê di nav şera wî de bin he çende mijdar jî bit yê bi xwînî jî heke ne ew xwandevanekî zîrek bit dê her tameke xweşiyekê ji wê şerê wergirin. Belê. Mamosta piraniya şerê cenabê te yanî bi şêwekî giştî bi çi teweran va bêhtir mişgîl dibît? Pitir şerê di min dîwana yekê zirofekî da derket wextê em dibêjin şerê birakujiyê û şerê navxweyî yanî tu dibînî pitir ev Ew kawdane di nav wî de heyr li ser zal in. Yanî heta min heke şereke evîndarî jî bid, heke tu dibînî wê evîndariyê wextê tu parçe parçekî dê bêhna wî û fetrê jê te xwarê. Pitir dîwana di wê de guhorînê baştir yanî demê guncaytirî de dê şerê yê dildariyê te heyîn, yê wextê bijê te evîndariyê te heyîn, welatparêziyê te heyîn, yê tu hîvî û umêdê paşerojê te heyîn. Û rexneyî jî em ji bîr nekin di nav ra şi'rê di rexneyî jî teyîn. Taybetî dîwana min a yekê gelek şi'rê dijwarê di rexneyî jî yê di nav da heye. Belê. Bi dîtina cenabê te pirbûna berhemên şairî dibî de raman û pîverê ew ê çendê û ku dahênaneka pir e. Ez ne li gelê dime çunkî mala gele nivîsînê jî dê şair wextê dibêjin te'bekê li xwe kir da xurtiyekê li xwe kir da berhemekî bavê dê. Heke em sakin e şairekî wekî Cizîrî dîwanek heye bes heta kurd mabin dê navê Cizîrî û Xanî hebin. Yanî ji berhemê yê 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 şairî ew dê pêdariyê wextê dibêje xulo dê dite şairî. Ne ku gelek bila 20 dîwan hebin. Em vika vin de em kesa dinya sin dihokê hetmala 40 50 kitêbê te bes ka ew 40 50 ka dane serê ka dê çend tiştekî jê derkeve. Ber hindê bila ez reya min ew hetmala vika vin min pitirî dîwaneke diya hey belav bes ez min xir nekiriye ku ez belav kim. Tu bila berhemekî te yê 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 wesa bit Yê bihadar bit, yê qîmetê xwe hebit, yê wextê xwendevan dixwînit, kartêkirinê li xwendevan kit, bes e ku tu deh kitêba belav kî an her saît hey salekê her salê kitêbekê derê dixin, hikmala çu kartêkirina xwe nabit. Wekî stranê di me yê di vê gavê ne hema bo deh deqîqe û piştîngê tu dê hemiyê ji bîr kî. Belê. Mamosta bo xewnên ji bo canê te yê boyne Leyla. Û sofî naçine ziyafetê. Û koçer jî ji zozana yaxî bûne. Bo ev. Ev e jî ser rewşa me ye. Yanî wextê tu bêyî berê hindek adat û teqalîdê me hebîn tu şê bêjî îstîfade ji tu ji folklorî bikî. Şairê baş ew e bi şêt mifa ji keltorê xwe bike û bînit û wî keltorî bi xwe bikite binyat û avahiyekî dîsa re ava kir. Yanî gelek tişt me yê teyn dayî me wextin bêjin koçer çûne çûna zozana. Vê gavê ew sinorê li ber me hatîne girtin. Ev e jî rengeke wextê dibêjin parçekirina Kurdistanê ye. Tu şê berê bakur û başûr nebî hema bab û bapîrê me ji vê rê de çine zozana ji zozana êne xwarê wextê dayêne deştê. Vê gavê bo te dijmina sinorê didanayîn. Wextê wa sinora kî dê axî bid, koçer dê axî bid. Dê kî naçite ziyafetê, berê sofî û derwêş û xelkekî dê eve çone ziyafetê. Heke te pêkvejiyan nehêla, te xelkek hemî sinordar kir, herikit kavlojankê dînê wî da te te da kujekî, eve pêkvejiyan naçê bid. Ji ber hindê ev peyveyê tatîne hebûne. Yanî em çi yên bijin cenabê te? Bêhtir folklor tewzîf kiriye bi şêweyekî şi'rî. Ekîd. Min mifayê jî wergirtî ku şê ew tiştê min diya ruheke dît û diya keltorê xwe ev e jî wextê dibêjin şêweyê şi'ra nûxwazî yan şi'ra nûyan. Belê. Mamoste em careka dî biçine bên vedaneka şi'rî û em dê berdewam bin. Çavên şevî hezeke har di canê min de diçînin. Singê min yê yê singê min yê şirbûyî li hîviya têkalîna te yê dibite biyabanek û dergehê bê çarçove. Xewnên dibine tilove zîq û zîq li min nenêre. Li pişt reşka çavên te sihirbendiyeka li dar e. Min aloz dikit. Hemû xuriskên min hevberî hevber bej dibin. Perestina xewneka binefşî di çend çirkan de ne dûr e mîna şêtan min bixte kolanên bajêrî. Hemû dergeha biqutim, li dûv bejna te bigerim. Bajêrê min te çîroka hevbendiya min û te nizanit. Heyran lê binêre, sibeya û xewnên bûne dastan di xewnê de hemû hez dibine eşq û viyan. Çavên te yên kerbgirtî deryayeka fîryayî ne, kevirên zinaran hembêz dikit û li beramberî pêlên eşqa te em pepûk in. Hemû şiyanan sinûrdar dikî, di canê xwe de dikelim, ji dîdara te re bendewar im, ey zîna zîna, milhema birîna, bes min li jivanê rojeka nû jar bike, Li papûra xema siwar bike, li govenda dînan peya bike, bes e. Belê, dest xweş mamosta. Mamosta dîwana te ya du bi navê Pelên Pelên Eşqê. Şi'r çawa li def mamosta Dirbaz Mistefa dibîte ezmûneka eşqê? Tu daymen li hindek paldara digerî da ku ew tiştê naxê te da tu derbixî. Gelek cara eşq ne tenê ku eşqa kiçekê bit an jinekê bit belku eşqa welatî bit, eşqa gulekê bit, eşqa deybaba bit. Ev tişt palderê te dibine rêkek tu bişêyî bo xwe ew Kedera di singê te de tu derbixî. Ji ber hindê ev eşqa he mîna pelan ya kelyay ku heta ev berhemê henê jê hatiye hebûnê. Belê. Mamosta pelên eşqê ew pel hişta di dilê te de mayne gur û germ. Ekîd heke nema vane nike qelemê min jî çik bibî êdî min çi nenivîsî. Belê. Mamosta dengê te di guhê min de dengê te guhê min dialîsî. Tu çawa hewl dide tiştên neliv bilivînî û ruhekî bide tê bi wêneyên tijî viyan û jiyan. Tu dê çawa Tiştekî wekî te gotî bê rih û bi ruh êxî. Dê çawa dengekî înî guhekî alîsit. Şi'ra nî diyarîkirine peyva. Tu dê çawa mijdariyê û êxiya di şi'ra xwe de. Vê tu hindek peyvê ne ne li cihê xwe bînî. Heke te gotiba dengê te ço di guhê min de tiştekî asayî ye. Bes wekî tu bêjî dengê te guhê min dialîsit an dengê te pirça min şe dikit an yan tiştekî dî vê tu bibînî da tu ramaneke nî ji wa peyvê dikevin tu dê çawa peyvekê nî bikî. Yanî ev e yek ji başiyê nîxwazî ne. Ekîd. Çimkî nîxwazî jî heke neyê te di nav her tiştekî jiyanê de her tu bibînî kevin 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 tiştekî li wêrê Wextên bij aveke ma di golekê de ma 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 dê genî bit. Bes heke serokan yek hebit û av bête ser wê golê û av ji ber biçit dê her ava wê golê ye paqij bit. Ji ber hindê jî hidmala Cizîrî li demê xwe tiştekî nîbî. Xanî li demê xwe tiştekî nîbî. Wextên bêjin Ebdurehman Mizîrî û Muhsin Qoçan û li demê xwe her çiwa tiştekî nîye. Vê gavê jî yê şeira nînivîse Doktor Arif tiştekî nîye. Doktor Fazil tiştekî nîye. Ev şairê me Şukrî Şahbaz ev e hemî herêkê li wextê xwe nîye. Bes ev e çi ku di ser demê me ne hevçerxê di me ne. Bo me ne bine wekî em bêjin Cizîrî li demê xwe tiştekî nîbî. Berî Cizîrî hidmala edebiyat hebin. Bes Tiştê Cizîrî nivîsî tiştekî nû nivîsî. Xanî tiştekî nû nivîsî. Behsê hizira netewî û dewleta kurdî û êş û azarê te em vê gavê geştînê. Berî çendîn sala xaniyet behs kirî. Ji ber hindê vê daîmen nûyatî hebe da berdewamî bidite jiyanê. Mamosta jiyana te ya şi'rî û kesokî çawa têkil êk dibin? Dibit gelek cara ez tiştê şi'rê da binivîsim dûr bite jiyana min a kesokî. Yanî hitmala carekî yanî bo xizmeta şi'rê bit, bo tewzîfkirina wê bit, bo ciwaniya wê bit. Yanî gelek car tiştê min ê şi'rê da nivîsî nedîtiye û nebînaye û an bes min ê înayî ku min a wesa xwe kiriye tu haletî de ew min wekî hec ku ez şinaxê min derketî. Min a xwe înayî wî keş û hewayî ku ew peyv an ew halete xizmeta min û şi'ra min kir da tiştekî ciwan jê derkeve. Belê. Mamosta hindek şi'rên cenabê te li Dûmahîkê navê wî bajêrî hatiye nivîsandin yê ku te li wê rê helbesta xwe nivîsayî. Nimûne Duhok, Sêmêl, Silêmanî, Dîmeşqê heta Dûmahîkê. Cihê çi giringiya xwe heye li dev te wek şair? Ez sêkî şiwa me ez gelek heş Duhokê dikim. Yanî mala ev e ji 83 çarêş ez li qutabî bûm li navincî ez ê li Duhokê rojane. Hîn bid mala min a li Sêmêlê bes ez rojane ê li Duhokê. Ez ni min heke dibêjim çi bajêr dinyayê de bo te xweş e ez dibêjim Duhokê. Ez gelek siruştê xwe ez heş Duhokê dikim. Bes gelek caran meselen zirûfekê bo te çêbî fetrekê meselen ez mamostatî me kir wekî çavdêrê di ezmûna Silêmaniyê bîm. Hitmala carekê tinê ez wisa dûr ji mal û ji kes û kara ji mirovê dixwe ji wextê dibêjin ji cewê Duhokê ez dûr. Gelek wext min hebî demê min biçe min demê xwe bi xwandinê û teqrîben fetreke dirêj eman heta ez monê di qonaxa duwazdeh xilas bîm min hemî bi xwandinê ve boran. Têkiliya hevalê tinî min kirin, kesê tinî min kirin. Li wê rê vê tu gelek cara ew şi'ra tu binivîsî hitmala min nivîsî ba Duhokê ew cewê min tê de nivîsî min ê Silêmaniyê nivîsî tu yek dibêjî Te çawa ev ehdase li vêrê nivîsîn? Bes wextê heke ez ew ew min Silêmaniyê nivîsî, tu bixwînî tu dê zanî ka ez li cihekî dûr im. Ew min li Şamê nivîsî tu tu dîv rûdanê tu here tu dê zanî ez li cihekî dûr im. Rast e yanî gelek cara giring e mirov cihê ew rûdane lê hatî çêbî tu destnîşan kî mala wekî em bijin dokûmentekê ye wekî tiştekî dîrokî ye bo wê şi'rê da Sibeyê rexnegirek bê wextê dibêjin girêkê di wê şehrê vekê dê zanit ka ber çi cî hatiye nivîsîn dê pitir bûyî bi zanahîtirê te destnîşan kirin. Mamosta guhorîn di helbesta kurdî de berdewam hebûyîne. Tu wek şair tu çawa xwe diguncînî û xwe digorînî gel van gorînan? Manê min gava em berî vê gavê ji aşa re bi çendê kir şeir vê bête guhartin. Heke her em vê eqliyeta evro kem 2017 ya berî 300 400 sala hatiye nivîsîn em binivîsin hitmal xelkek teqebulê nakin. Çunkî herêk her cîlek kurê serdemê xwe ye. Kurê hitmala berî 20 sala ji te got ba enternet û facebook û filan ev tişte nebîn. Bes wextê evro ket û dê bînî şe'ra me te vên te nevêt Ya dê peyvê te enternetê wergirêt, yê kompûterê tê de, yê te Facebooka tê de, meselen ev ev tiştê sosyal medya gelekî tê de, şairê me sakê dibînî di nav şehrê te de, ev alavê nûyê te hatîne wî serdemî peyda bîn nav xwe şe'ra dayî. Hidmala salê em bêjin te siha û çila û pênca dibû te behsê hevcarê û cencerê û hespa û za tiştê çîkê siyarî çakiyê kir. Hidmala di ev rikek bûte behsê balafirê û şemedefirê û tiştê dî û tirênê û divê bûte bû bije ji ber hindê jî ev tiştê tenê gelek giring in. Mamosta ez ê parçe hozanekî ya cenabê te bixîm. Çavên he xewn in. Bêgunehiya jê diparit. Ya perekî nanî ye. Pariyekî nanî ye. Bel e. Destê zarwên hejaran da. Li banga sibê yariyan bi fîstanê pirsê dikin. Min wan çavan ji van e. Mamosta tu va xewna vedigêrî pirsyara min ev e. Tu va xewna vedigêrît yan jî tu omîda av det bi hêviya rojeka nû? Ekîd ebe hîvî û omîdê me ne ku em paşerojekê xwe tê di mayikê bêjin ez tu pêk ve strana dewletbûnê bêjin. Wextê vike vê em bêjin hem her takê kurd bi hemî rengê xwe ve bi hemî hizir û bîrê xwe û îdeolojiyê xwe ve Heke tu biçî dîfî dibêjte te me dewleta kurdî divêt. Dewleta kurdî jî çi divêt? Me qurbanî û birs û tirs û enfal û revîn û kîmyabara me hemî ev ê dîtîn. Ev hemî min dîmenekî zarokekî yê ewdî kirî ku ev zaroke ez û pêk ve em strana dewletbûnê bêjin. Em jî wekî hemî gelan çawa tirk û ereb û faris bîne dewlet em jî bine dewlet. Ji ber hindê ev ê tenê Ev nexweşî ye, ev tengavî ye, hemî rêka me çi ye? Rêka me yekbûn e, rêka me biratî ye, rêka me kurdewarî ye, rêka me ew e em hemî bikevine wextê dibêjin kinarên dumahîkê ew jî dewleta kurdî ye. Belê. Mamosta cenabê te rojnamevan î, tu rojnamevan î. Di heman dem de tu cîgirê Sernivîserê rojnama Evro yî. Karê rojnamevanî çi kartîkirinê li ser bora te ya şerî diket? Gelekî. Bi rastî gelek ez ê peşîman bî min e gotî xwezî min di warê rojnamevaniyê de kar nekiriba. Rast e warê rojnamevaniyê yanî gelekî xweş e, gelekî wextê tu dibêjî her dem tu yê di karî de û zehmetê û şevê û hidmala hinde gelek car li rojnamê ez ê çû gehiştîme mal melayê pirê ve bang dayî ez ê heta spê dê mayim. Bes bo min şolekî xweş e. Bes evey çi kartêkirina xwe wextê dibêjin li hestê min ê şeriyekî. Gelek car hidmara şereka bo min hatî bele ez ê mayime bi dîdarekî ve, ez ê mayime bi nivîsîna gotarekê ve an ez ê karê rojnamê me yê kirî ew tişteyê ji bîra me birî. Yanî ew te'b û zehmeta rojnamê, kartêkirin û rengvedana xwe ser ya karê min ê wekî wekî şair. Bi rastî gelek tesîra xwe bin, gelek demî jî. Yanî gelek cara wextê dibêjim min wek min got te jî berî vê gavê min dem nebîye ku ez hizira xwe bikim. Yanî heve hemîş karê rojnamevaniyê û karê mamostatiyê wê serî ji ber hindê ev ê henê kartêkirina xwe. Yanî daha cara wisa ez ê bi rê ve çûm serê de Ev dîwana min a min nivîsî pitiriya wê min a di seherê de nivîsî. Belê. Pitiriya wê. Em dê parçehozanekî jî bixînin û da ev demê demê me jî berev dûmahîkê çît em dê hema bila bîte dûmahîka vê xelekê. Di ferhenga min de peyveka pîrozî. Na bi dinê baxê singê te de biçerim. Leşê te ji pambî nermtir e. Lêvên te yên hingvînî binoşim. Gerdena te ya kêl bi lêvên pêtî biramûsim. Di bawişa te de bibime zarokekî sêwî û serê xwe bi singê te germ venim. Serê xwe bi wî singê germê tijî bizeyîvenim. Tu wek ku ez di te digihim bînahiya du çavêd min î. Bo dîtina rastiyê û dîmenên ciwanên welatê me bi şev û roj dinalin. Bo çiyayên bilind û rûbarên kûrên eşqa me tu alayê dewletê yî. Spêde û êvariya li bin saya te dirûnim. Şanaziyê bi te dibim, bi şehîdê te dibim. Zarokên me li baxe singê te yê pawankirî yariya dikin, vînê dimijin, kînê dikujin. Tu dê her mînî tu Gulnesrîna min ewa şêxoyî naziktirîn peyv û awaz jê re strandîn û kiriye ciwantirîn navgîn di navbera min û te de. Bel. Mamosta Dirbas Mistefa dest û hestê te xweş bin. Spas ku tu mêvanê me bo evê dîdarê de. Spas bo te jî û spas bo bînerên Badîna hêvîdar im me şiya bi çipkekêş edebiyatê di kurdî xizmeta gel û welatê xwe bikin. Bînerên hêja bi vî awayî em gehiştin dûmahîka vê xelekê heta em û hîn û dîdareka dîtir bimînin şad û bextewer. Çi civak bendiyê pariyê bike? Axê ji derdê dil nekit. Herçî nedî azarê. Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Şêrê tu nabezin pasewan. Pariyê.